Mamosta Tahir îro te rojname jî ji me re aniye Kurd Dîplomat. Belê eva rojname 22 sal ez diweşînim. 20 û? 22 sal e. 22 sal. Belê. Çar zimana Kurdî, Rûsî, Azerî, Tirkî her çar zimana jî ser rewşa Kurd û Kurdistanê. Her bijî ji te re. Ser rasa dîroka Kurd e, çanda Kurd e. Ev çend carî tu bê Başûrê Kurdistanê vê Welle carê ez hatina? 2004 salê de cara yek ez hatinê min germahîk dît li Hewlêrê Kurdistanê. Lê kekê min eva çend car em tên em otelê de Kurdek nabînin biştixilin hemû Ereb in. Ew ê ça bibit? He? Vê carê armanca we hatinê çi bûye? Armanca me kekê Azad em dawet kiribûn bona kongreya Kovara Raman 28 saliya Kovara Raman. Belê. Em hatine wira du kes. Hevalê me dinê jî serkarê Navenda Çanda Kurd a Azerbaycanê bû. Zabît du pêr mêvanê we bû. Erê em hatin me kongreyê de axaftin kir. Me kongrê derbas kir. Belê. Xwedê hez bike îro jî mêvanê we nin. Tu gelek bi xêra tu ser çava. Êvarê em ê birin. Ê vegerî Azerbaycanê. Yek nar yanî pekî enk hatin Başûrê Kurdistanê te behsa wê çendekî 2004 tu hatî niha filan yanî bi otelê hind kes hebûne bi erebî axivîne. Ma ev layiqî Kurda nîne ku pêşwaziya xelkekî xerîb yê reviyayî ji rijêmên diktator bike, ji nearamiyê. Ev der qey aram e, ewle ye, lewma xelk hatiye vê derê ji xwe re kar dike bi azadî. Zanin çan e. Îro, îro binê 91 salê ji Başûr 31 malbet revî bû hatibû serî nav Îranê Nexşivanê. Min û çaxê şeş meha ewna sicinê de mab em hajê bûn û çaxê xanimek jî walidî du qîzî keçayî bûbû. Yek navê dabine Azerbaycan, yek dabine Kurdistan. Û çaxê ez çûm min Haydar Elêv dît. Û ev dîtina min ser wan penabera bû. Min wana re axaftin kir ku lê min re got here wana re ba xwe dixwazin em li Nexşiwanê parvekine gundê Kurda. Ez çûm wana min dît zarokê virnî hetanî 70 salî ji min mêr in. Got wele na em hez dikin herin Baku, herine Moskwa, em herin Ewropa. Ez jî hatim min Haydar Aliyê re got haye ez jî got na rewşa me ekonomiye ne baş e. Min got muşkile nîne. Û şeva min du şûqe xanê xwe firoşt. 61 kes min hanî Baku min para vekire mala xizmê xwe û hêdî hêdî wana min rêkir çûne Moskow çûne Ewropa. Yanî îro vê derê rehetiyê ger hevese ev Kurd çima ji we direvin diçin dibine koçber de. Çima îro li Polonyayê, Çekoslovakyayê yekî hezaran Kurdê me vê gavê penaber wê derê girtî ne. Yanî ez rojnamevana kum, ez çûm wan 61 kesa min xilas kir çûn. Yani ev şixulakî dîplomasî min kir. Lê îro çiqas penaberê me li Ewropa, li welatê dinê de sicina de, soqaqa de mane. Belê. Em çi bikin ji bo ku dijminê Kurdan nebe sedemê koçberbûna Kurdan ji Başûr, ji Rojava, ji Rojhilat? Eger Kurd, Kurd serok rêbertiya Kurda nebine yek, tifaq nekine yek da nabe. Ne îro Yekîtî piştgiriya Îranê dike. Yanî îro siyaset e, îro partî piştgiriya Tirka dike. Yanî hevgirtin tune. Yanî pêwîst e siyaseteke esa bibin ku hevgirtin çêbibe. Îro li Rojava çend partiye herek dikişîne alîkî. Belê. Lê îro yê herî girîngî ez wiya de dibînim. Ez wiya de dibînim. Kurdê Kurdistanê nikaribin çêkin. Kurdistanê, Îsraîl, Amerîka, Fransa, Îngiltere, Ewropa evana bona feyda xwe yê çê bikin. Bona wê yekê niha ji Afrîkayê, ji Pakistanê, Hindistanê, Efganistanê. Erebistanê, ser Sûriye Tirka koçber dikişine Ewropa, Amerîkayê. Îdî ewana difikirin ku ha biçet 20 sala şûndatir otomot Amerîka jî Ewropa jî bike bin destê Musulmana. Belê. Û ewana biborin, ewana niha hember pêşe wana bigirin, seva wana hêzên netewa herî girîng Kurd in. Û îro ewana ya piştgiriya Kurd e. Îro li Rojava bûyerên Rojava hûn dibînin. Belê. Yanî îro dest pê kirine li Îranê, li Tirkiyeyê yan ev tiştaneyê bibin. Hine tişt henin ku yanî îro meriv vekirî nikare bêje. Belê. Yek Mamoste Tahir yanî meselên Başûr, Rojhilat, Rojava em pir behs dikin. Lê tu li navçeyekê hatî, li Azerbaycanê hatî, Du sal berê şerên mezin çêbûn navbera wan û Ermenistanê de. Tu jî zanî xaka Kurdan, Kurdistana Sor yek ji wan navçeyan e ku belkî cîlên piştî sala serhildana me zêde li ser wê nebihîstine. Gelo piştî ew navçeyên Kurdî dîsa vegeriyan bin kontrola Azerbaycanê, hêç hêviyek heye ku hûn vegerin navçeyên xwe, Kurdên li wê derê surgun kirî vegerin navçeyên xwe li navçeya Qerebaxê filanê? Yanî îro em rûpelê dîrokê me vekirinê hê ne sit heftê salê de Azerbaycan, Ermenistanê niha, Georgia, nîvê Rûsya, nîvê Tirkmenistanê, nîvê Bakur, nîvê Îranê wîya dewleta Kurda Şeddadiyan. Şeddadiyan, Revadiyan, Eyûbiyan, hetanê Turk ji Altayê hatine, Turk hatine Kurd mil vekirin, naça vê derê mil vedikin Ereb tên, wira jî mil vekirin Turk hatin ciyar bûn. Ciyar bûnê şûndatir Rûsa re peyam girêdan dest pê kirin nav eşîreta Kurda perçebûn çêkirin. Rûsya de çiyak heye, navê wî Êl bû Rûs. Êl Êl bû Rûs. Ew cîwarana tew Kurd bûn. Isa kirin mîna vê de Kurd kişiyan çûn, hindik Kurd man, navê wî çiya jî ji me danî Êl bû Rûs. Îro dibêjin Georgia. Georgia nîne. Bajarê çar çiya yanî ew çar aliyê wê bajarê çiya ye. Kurdî ye wan hinek guherandine kirine formekî başqe. Li Azerbaycanê îro hildanê em bêjin Azerbaycan hûn ça fêr dikin pirsa Azerbaycan. Ez ez ar agir ez agirê bi can. Azerbaycan yanî mena wê ew e Baku. Azerbaycan wateya wê çi ye? Wata wî ez agirê bi can. Kurdî ye. Kurdî ye. Bel Azerbaycan Kurdî ye. Az ez az. Ar agir bi can. Ez agirê bi can. Baş e mamoste Tahir. Xêncî wî ya îro Baku. Bak binêre hilde vira tiştek jî na girîngî bêjim. Baku bajarek li Georgia heye. Batum Bakur, Başûr. Ev navbera van ciyarana wextê de bûye împeriya Kurda. Ev Bakur, Başûr, Batum, Baku ile bile nehate gotinê. Evana kûr kirînê yani menavî heye. Û Azerbaycanê îro nêzîngî 1800 navê toponomê heye bi Kurdî ye. Kurd Emir, Kurd Marşı, Safo Kurd, Bala Kurd, Baxça Kurd. Gence bajarek heye wextê Nîzamî Gence lê jiya. Yani Gence îro hildanê zimanê Azerî ti mena nade. Lê Kurdî qenc e. Ha, qenc Qenc e. Yani wê derê piştî erdhejê paytext birine Berdê. Berdê yani berdê. Mindala berdê. Berdê. Mindala berdê. Yanî evana hildanê li Azerbaycanê hezara van bajar gund henin ku evana mena bi Kurdî ne. Niha teqrîbî yanî hema hema bêje çend Kurd hene li Naxçîvanê? Welê yanî niha dewrek saatiye dinivîsîn ku Azerbaycanê 11,000 Kurd heye. 11,000 Kurd tenê xizmê min e. Yanî pêtir e. Belê. Lê îro bi rastî wê derê helbijartin çê bibet, qe nebe du milyon, du milyon nîv Kurdê derê. Maşallah. Belê. Û hemû Kurdî diaxivin? Hetanî 92 salê li Kurdistana Sor mekteb hebûn, Kurdayet axaftin hebûn. Lewa bi plan programa Süleyman Demirel, Elçi Bey, yanî bê şer ew ciwarana dan Ermeniya. Na vê gavê jî nêzîngî 2000 dîlê me dest Ermeniya dane. Niha. Min ewa nivîsa jî daye serok jî kek Nêçîrvan jî ku xeberdan bikin ji sefareta Ermenistanê wana bînin ji re ji re vegerîne Azerbaycanê li miqabil tiştek nebû. Eskerên Azerbaycanê ne lê Kurd in yan jî xelkê sivîl e? Na, li Azerbaycanê 48 netewe heye. 48 netewe heye li Azerbaycanê Belê. Ew ji wana tew jî eskerê Azerbaycanê ne yanî tenê Tirk nîne. Belê. Lazin, Laşin, Talişin, Kurdin, Avarin, filan. Çerkezin yani evana hildanê yani Çerkez. Menawî yanî a qoçax bûna yanî ki mervek hêje çar kesa ye ew jî Kurdî ye. Taliş misalı zimanê wan e gelekî nêzîngî Kurdî ye. Ta tenin wê derê ziman gelekî nêzîngî Kurdî ye. Ewana jî arî ne. Belê. Mamoste Tahir hûn li Naxçîvanê çawa di derbarê Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilat nûçe distînin, agahî distînin, çawa digihê te wa? Welle îro hildanê Nexşivan ez xwe Baku dimînim. Belê. Kurdê me Nexşivanê jî hêdî hêdî ji Nexşivan dikişin têne Baku. Yanî îro înternet xeber nasîn a qasî gelek e ku tu zehmetî tune. Televîzyon alîkî yani em xebatkarê rojname bin ava 20 sal vê rojname ez diweşînim. Yani îro dikeve înternetê nav saetekî de cîhanê de dera Kurda çi agahî heye tevî tînî dest. Meselen bo nimûne tora medyayî ya Rûdawê ta çend kariye alîkar be ji Kurdên navçeyên we re Naxçîvan û van deran de ji bo mesela ziman. Wele min çend cara Serok Kekê Mesûra jî gotiye, Kekê Nêçîrvan jî gotiye ku bineliyê Azerbaycanê bingahê bûye dewleta Kurda. Werin nûnerekî nûnerî hikûmeta Kurdistan jî wira vekin û nûnerekî televîzyona Kurda jî wira vekin. Yani çiqas îro wê derê nivîskar, xandevan, dîrokzan, helbestvanê me henin. Yani ji wana hêdî hêdî agahî bê hildanê. Miqabin wê salê Kekê Zêbarî hat nûneretiyê vekin. Çi bû çi nebû gotin ku pere nîne em xanî bistînin isa jî ma. Kekê Nêçîrvan cara din hatine îlham ve hevdîtinê hinek Kurdê me hebûn ku digotin em ne Kurd in. Lê li Matarê ala Kurdistanê hate dardakirinê, beşê otelê hate dardakirinê yanî Serokê Azerbaycanê Cenab İlham Aliyev hevdîtinê ala Kurdistan alîkî ala Azerbaycan alîkî yanî hinek Kurd bê hemedok hizir çava dihatin bi şabûna. Yani eger wê derê elaqetî çêve germayê heve ez gumanim ku ew Kurdê me asimîle bûyî payê pir yê vegerine ser netewa xwe. Peywendiyê we Kurdan li gel netewên din çawa ne? Ew çawa serederî bi we re dikin bi taybetî hikûmeta Tu muşkila tune ne yani îro talişin tatan lezgîn e yani îro bi dostanî Çi pêwîstiye ve em alîkarî hev dikin hev re baş rê diçin rêveberî dikin. Wek rojnamegerek, weke nivîskarek gerek e bi taybetî Rojavayê Kurdistanê de niha de çi bikin ji bo ku meselen mînakên dîrokê dubare nebin? Yanî îro peyama Lozana wextê wî çû. Yanî îro ew heqê xwe inda kir. Pêwîst e niha Kurd bibine dest yek. Dîsa min got Kurd nikare tiştekî bike. Eva dîsa Îsraîl, Amerîka, Ewropa bona Kurda yê tiştekî bikin. Bona karê xwe. Timsalê referendumê de jî gelek gavine baş avîtin lê hine şaşiya siyasetmedarê me referendum serî negirt. Hine tiştenê ku yanî vira gotin nave. Îro jî li Rojava sal salnîvek derbas ve yê Îranê ev tiştana yê dubare bibin. Çimku roja îro gava din min were got. Îro ji Hindistanê, Afrîkayê, Pakistanê, Efganistanê, Îranê, Erebistanê koçber her roj ser Sûriye Îranê ve dişine wira. Û evana jî dibînin ku eva yanî ha herre 10-20 sala şûndatir otomot şerê dewletan ê bike destê misilmanan. Li gorî van guhertinên ku çê dibin li Rojhilata Navîn. Bibare ez gilî xemem ez gilî xemem bikim. Ez gilî xemem bikim. Yanî bona wê jî hem pêşiya vana bigirin seva wana netewa herî girîng Kurd in. Yani zehmet kişandine, hatine parçekirinê û ewana eger wê derê Kurdistana gewre wê der amade bikin û piştgiriyê bisenin, ew koçber ta yê kur re biçin. Ev yek. Ya du da, ewana niftê ejûra distînin ji Ereba ser Tirka wê de, demê Kurdistanê çêkin heta ejûya wîya distînin. Em hema ji Kurdistanê bistînin, him erzan ve, him me re dest dayî ve. Eva xwe. Na hûn şerê Ukrayna Rûsya hûn ça dibînin? Binî ve hejmartin hatiye çêkirinê. Bineliya Rûsyayê nêzîngî 70 selef Musulman in. Yê Ukraynayê 60 selef. Evana jî yanî şerê vana ser Musulmaniyê Xrîstiyaniyê wekî. Rûs yanî keçekî wî heye yan kurekî wî heye. Lê wira 26 otonomiya Musulman heye, herek 5-10 zarê wî heye. Ev şer jî serwiya ku yanî îro pêşiya Musulmaniyê bigirin yanî 20-50 salê şûndatir ew welatana jî otomot nekevine destê Musulmanan. Gelek gelek spas Mamosta Tahir Silêman. Ez spas dikim. Em kêfxweş bûn tu bûyî mêvanê Rûdawê. İnşallah tu gelek Ez ji we dixeydim çima? Hûn çima nayên Azerbaycanê? Çima nayên li Azerbaycanê? Em hatine, em her tên. Na hûn hatine ez zanim de hûn ça hatine ça diçin ez tevî agahdar im. Yani pêwîst e min Uçaxê serok re jî gotibû, Mam Celal re jî gotibû, Kekê Nêçîrvan jî gotibû. Yani îro bineliya gelê Azerbaycanê 70 selef Kurd in, asimle bûne. Me mêvan ke em ê bên. Asimle bûne. Mêvan ne ez hez dikim yani Rûdaw wê derê nûneriyeta xwe veke. Nûneriyeta xwe veke wê derê. Em ê vê jî li ser lêkolîn bikin û înşallah. İnşallah. Gele gele bi xêratî. Ser serê min hatî mamosta. Ser çava em kêfxweş bûm. Spas kim ez jî kêfxweş bûm. Ser çavê me hatî. Wekî me armanca dilê xwe got. Her hebî tu, her hebî silav û rêz ji bo te û hemû gelê Kurd re li Azerbaycanê û Naxçîvanê û her dera ku ku lêr hene. Spas kekê. Her hebî, ser serê min, ser çavê min. Belê.